Beşa şeşan Di civaka roşlata navîn de kriz û çareseriya şaristaniya demokratîk. A. Li rojhilata navîn rast tarîfkirina jiyanê. Wezîfeya bingehîn a zanista civakî rastbinavkirin û tarîfkirina jiyanê ye. Ji rahibên Sumer û Misriyan heta bi zanyarên civaknas ên postîvîst ên îddia dikin ku bi karê zanistê radibin, tevî ku maneya jiyana civakî tarîf nekirine, li şûna vê wezîfeya herî bingehîn îfadeyên mîtolojîk ên berevacî û mirovan ku fehmî dikin pêş debirin. Mane jiyan heta di çarçoveya civakî de neyê tarîfkirin, mirov nikare behsa zanista civakî bike. Tiştekî neyê binavkirin û tarîfkirin zanista wî jî nabe ku were pêş debirin. Bêguman ev rewşî di sîstemên şaristaniyan de bi avakirina çeloxwarî ya heqîqetê re têkildar e. Di sîstemên şaristaniyan de ji kêliyên destpêkê heta rojameya îro heqîqeta jiyana civakî nehatiye eşkerekirin û tevî vê yekê bi kategoriyên mîtolojî, dînî, felsefî û zanistî bi zêdeyî hatiye çeloxwarî kirin û bi şêweyên çewt hatiye avakirin û vegotina wê hatiye amadekirin. Her wiha ev vegotin bi huneran hatine cîla kirin. Çanda madî ya şaristaniyê bi çanda wê ya manewî re dixin nava têkiliyeke diyalektik, bi vegotina dîrokê ya tê zanîn an jî ji bo zanîna wê destûr tê dayîn, di çarçoveya xwestek, bawerî û berjewendiyên xudayên tazî û bi maske de şêwazekî jiyanê bi evdan dan qebûl kirin. Herçi qasî ev şêwazê avakirina jiyana hegemonîk û dayîna qebûlkirina wê li nerazîbûn û berxwedanên bêhed û hesab ên zanyarî tevger û koman rast hatibe jî, dîsa karî bûye hebûna xwe dewam bike. Min hewl da di beşên cûr bi cûr ê parêznameya xwe de nexwasim jî di beşên bi azadiyê re têkildar de bi giştî jiyan, bi taybetî jî jiyana civakiya mirov tarîf bikim. Li bin rohiniya vê bi bîrxistinê, li gorî min careke din hewce bû ku di derbarê jiyanê de tarîfeke cewherî bikim. Nemaze li rojhilata navîn, qirkirin, tevkujî û reşkujiyên rojane bi serê jiyanê de tên, min naçar dikin ku ez di derbarê jiyanê de tarîfeke asta wê pêşketî û hê bi kûrahî were fêmkirin bikim. Li gorî min zirara herî mezina kapîtalîzmê di tinekirina tarîfa jiyanê de ye. Ji vê jî wê de tir, bêbextî û xiyaneta herî mezin bi têkiliya jiyanê ya bi civak û hawirdorê re kiriye. Hemin divê de sîstema şaristaniyê ya li pişta wê bi qasî wê berpirsyar e. Tê gotin em di dema herî bihêz a zanist û ragihandinê de ne. Lê tevî vê pêşketina awarteya zanistê gelekî seyre ku zanist hêjî nikare jiyan û çarçoveya wê ya civakî tarîf bike. Naxwe divê mirov bipirse, zanista çê û zanist ji bo kê? Çi qasî bersiva van pirsan were dayîn, ew qasî wê baş were fêmkirin ka çima zanyarên civakî bersivê nadin pirsa bingehîn aweke jiyan çi ye û têkiliya wê bi civakê re çawa ye. Dibe ku ev pirs gelekî besît xuya bikin. Lê hebûna jêre mirov tê gotin bi qasî jiyana xwe manedar e. Piştî ku ev jî nehat fêmkirin, ma çi qîmeta mirov heye? Di vê rewşê de belkî veguhere mexlûqekî ku ji heywanekî heta ji jiyana nebatekê bêqîmettir be. Mirovatiyeke maneya xwe, heqîqeta xwe nizanibe yan jî nîne yan jî hebe jî bi awakî herî rezîl û herî hov heye.